Evro cejna jêdayîbûna Hezretê Mesîh dest pê kir û li sinorê parêzgeha Duhokê jî vê rêwresmê li kenîseyan hatine gêran û li malan jî Mesîhiyên Duhokê ev cejne li hevdu pîroz kirin. Êk ji Mesîhiyên Duhokê dibêjît, Rêwresmên vê cejnê taybet in û di keş û hewayekê aram de û di ev sala de em cejnê digêrîn. Rastî her sal me wek çawa digêrînin çi cîdayê ferq nînin. Ev sala hêjta piçek kêmtir lê hatîn. Par hema yekcarî nebûn ev sal piçek xweştir lê hatî bes her kêm e. Em zanin çawa korona yanî bi rastî heyva 11 heta noke teqrîben wek amarên nik me 20 mesîhî dihokê senterê dihokê mirî bi korona ve. Ji ber hindê me dî jî dihî hemî dêrêt me jî Kêm kêm pêşwazê xelkê kirin got pêşwazê xelkê nekin ji ber korona û em zanin çawa ye vê domayîkê me nevêt xelkê me tûşî bit an bimire jî. Wek me çi cudayî nînin ferqê cudayî li vêrê nînin ev e jî heval bin hemî hatine vêrê û nibînê jî noke ber kamê de hewe yê hatine cejna me jî tête kirin. Ez eyda hemî hevalê xwe pîroz dikim kes û karê xwe li Kurdistanê taybet û li dinyayê ev ji derve li welatê jî giştî daxwazim serkeftinê bo hemî dikem. Herwesan êk ji amadebûyên cejnê li vê malê de diyar kirin ku Kurdistan û taybet parêzgeha Duhokê lanka pêkve jiyanê ye di navbera hemî pêkhatên Kurdistanê û em wek bisilman hatîne cejna birayên xwe yên mesîhî pîroz bikeyn. Cejna wî û hemî Kirîstiyanên Kurdistanê pîroz dikem di rêka Kanala Hewa de. Wek Kurdistan bi xwe jî wekû landkeka pêkvejiyanê serberz e di nava hemî welatê cîhanê de. Ez jî wekû takekê vî welatî şanaz im ku min komeka hevalê Êzidî û Kirîstiyan û pêkhatê diyê neteweyê tên. Ev e jî zivrê te vebû wê xweguncandina xelkê me pêk ve hîç cudahiyek mabeyna Kesekê de nîne ku çi netewe bît yan çi ayîn bîtin. Xwe bi xwe xelkê Kurdistanê heşin tê diketin, heş mirovatiyê diket û xelkekî mirovdost e. Nasehketê ku ev e çi ayîn e yan çi netewe ye. Belku wekû mirov teamulê diyalê ku dû dike. Ev e jî qaleke ku em hemî divê serfiraz bîn û. Li Herêma Kurdistanê çendîn ol û netewe û ayîn hev re dijîn û beşdarî rêwresmên êk dû dibin. Herdem pêgehê pêkvejiyanê li Kurdistanê yê xurt û bihêz e û dihête peyrewkirin. Ji Dihokê bo Badînan, Hatê Samê.